Wextê ku qesda van sefre û siyahetê tenê dikin, wesa bi xweşî di xwe ve dimijîlin heta nivêja nakin. Nivêja nakin. Yani tu dibînî îhtimale nivêja nîvro dê jî çîtin, nivêja êvarî dê jî çîtin, mexreb nehat neve, şev ser wana dihat, îzan wê rojê hemiyê çi nivêj nekirin. Xwedê Teala ev hanê qebîl naketin. Yani ew kesê ku çû van cihê tenê gel hindê aviya hey hemî tişt hazir û dirist in, boçî tu nivêjê nakey? Sebeb çi ye? Ji ber çi? Vê tin hemî wexta de Mirov nivêja xwe biket eger çi haletî de hebîtin. Xweşî bîtin, nexweşî bîtin, tu ê nesax bî, tu di nav xweşiyeka mezin de hebî çi cara Xwedê Teala ji bîr neke. Xwedê Teala tu ji bîr kirî tu bi selametî biriye ewê sefrê û careka dî tu ziviriye ev cihê xwe bê ku çi mişkile ser te de bîn ma eve kê digel te kir bana Rebbil Alemînî. Îden tu rabît evê roja henê de çinkî xweşiyeka bû te çi bû tu rabî nivêjê nekey ev henê Xwedê Teala qebîl naketin.